Roj baş temaşevanên hêja, îroj car din bi wêşanekî zindî li qehwexaneya Îbo bi hev re ne. Evet be Îbo. Eyvallah, xêr hatî. Xêra Xwedê li ser be. Hela ji min re çayek bîne, çayek. Temam. Binêrin, ev ê derê tabelaya Îbo ye. Ava aviya jî gula Îbo ye. Hamiştara çayê ne Yaşar Efendî. Spas Îbo. Îbo deqekî. Belê şopdarê min, ev hevalê min Îbo ye. Îbo temaşevanan silav bike. O, merheba ji we re, merheba. Bi qasî germayiya çayxane xwe silava ji we re dişînim. Tevayî we gişan selam dikim. Kala binêrin. Wey malê Xwedê be eger yek kes di weşana te zindî de hebe ya şû. Hevalê xwe binêre. Di Facebooka min de 273 hevalê min hene. Û yek jî tu yî. Tu çima weşanê min ên zindî temaşe nakî? Îcar tu karê min tune ez weşanên te yî teşû meşû temaşe bikim erê? Çawa tewşo mewşo? Yaw tu sibê hetanî êvarê dikevî weşana zindî de. Vaye ez taştê dixwim. Vaye ez xwarinê nîvro dixwim. Vaye niza ez li kîjan qafeyê çi qurraderê çi ziqimê dixwim. Niza çî û çî û çî. Ma şopdarên me wisa dixwazin? Kîjan şopdarên te? Ka tenê yekê nîşanê min bide dê. Dê dê. Aniha di xew de ne an jî karê wan e çi ji te re ne? Ê wele wekî her kes wekî te bêkar nîne Yaşar Efendî. A tu here karê xwe binêre. Ji xwe ez ser karê xwe me. Belê temaşevanên hêja ev jî çaya wî ya herî xweşik e. Îbo! Çiya kuro? Ev çay çaya tirkan e. Erê. Min ji te re çend caran got ji imra xwe çaya qaçax bîne. Ma min jî çend car ji te re got dewleta tirkan hemû sînor girtîne çayê qaçax nayê. Tan zêde neaxive aviya rake û ji min re lezoyekî bîne. Tu dizanî Yaşar Efendî, tu dizanî. Ka hevalê te yê derewker li ku ma? Qala xalê Şêro dikim la. A nizanim lê çima derewkar? Ma derew e? Na lê gere mirov dîsa wisa nebêje eyb e eyb. Wele birê min em ji sêva re dibêjin sêv û ji derewkeran jî dibêjin derewker. Ê bi şeref heye ew derewê ku xalê Şêro dike erd û esmana qul dike. Mesele kîja gotinî derew e? Ê ka kîja gotinê wî rast e? Yaw meselê wî pir in. Mesela got çend roj beriya niha IMF hatiye ba min 5 milyar dolar pere deyn ji min xwastiye. IMF hatiye deyn ji xalê Şêro xwastiye. Bro herê law. Mesela got wele Yekîtiya Ewropayê ji min re name şandiye, di nameyê de eynî wiha hatiye nivîsandin. Got birêz Şêro wele em Tirkiyeyê naxin Yekîtiya Ewropayê, Lê ger tu bixwazî em te tenê digirin. Xalê Şêro tu tenê digirin Yekîtiya Ewropayê? Gora erê law. Agir bi rê wî bikeve. Erê welleh. A li ku ma dereng ma îro? Erê yaw her roj dema ez têm çayxaneyê vedikim hemû li ber derî qehwexaneyê ye. Selamu aleykum ey mirovahî. Quran bavê dirawa. We aleykum selam xalê Şêro. Xêr hatî. Nav xêrê de bin, nav xêrê de bin. Çi dikî çawa yî? Sax î, Xwedê ji we razî. Hûn çawa ne kuro? Wala em jî ser karê xwe ne, ma em çi bikin? He baş be. Tu çi vedixwî, çi ji te re bînim? Ê wele vî sibê zû min şîrê şêran xwariye. Di ser de jî min goştê kewa xwariye. Eeh wexta çayê ye ji min re çayekê bîne. Şîrê şêran? Erê erê. Bereket lê be. Ya şû ev van direwên xalê Şêro ji ser weşana xwe WhatsAppê re na na di weşana zindî de parve bike. Ma wisa dibe? Erê erê çawa nebe ya em ê ji xwe re hinek henek bikin kêf bikin bikenin rew. Ê tamam. Tamam. Tu ji erdem xêratî xalê Şêro. Nav xêrê de bî, nav xêrê de bî. Tu çima îro dereng may? Ez dereng mam lê zanî çima? Çima? Ez vê sibê zû di xewa şêrîn de bûm. Min dî telefonê got zirr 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 lê xist. Min got gelo vê sibê ev zû kî li min digerê, kesek miriye. Min telefon vegirt min got elo tu kî? Got ez Qudûsî li Qafqanîstanê te digerim. Erê. Qudûsî? Erê erê. Çi navek balkêş e xalê Şêro. Erê min got ha Qudûsî kerem ke tu çi dixwazî? Got. Kekê Şêro got dapîra min re nexweş e, got di dinê de doktor nemayê min lê gerandiye. Lê got baş nebûye. Min pirs kirî gotine hebe tune be ancax Şêro te sax bike. Got ji kerema xwe re heke karê te tune bê tu karî werî hetanî Qafqanîstanê. Ez rabûm ji nav ciya min kincê xwe li xwe kir, min şîrê şêran bi ser xwe de kir û ez ketim rê. Erê wallah. Tu vê sibê bi ravê çûyî Qafqanîstanê he? Erê erê. Afganistan li ku derê ye? Kura hema tu dêrîka çiyayê mazî derbas dikî li sêvbîna rengê Qamişlo awayê wê derê. Li ber me bîye? Erê erê ez çûm, ez çûm ez çi bibînim? Erê wela dapîra reben bêhal e, di nav ciya de dinalê. Baweriya we ji Xwedê bê qêrînek pê dikeve agir bi dilê mirov dikeve loo erê walla. Min bi destê wê girt destekî xwe jî da zikê wê e min çawa wisa kir min nexweşîna wê fêm kir. Xwedê heq şahade dî yek carê û min got ha gidî mişko ha gidî mişko derkeve ji bedena pîra reşiko ha gidî mişko neyarê nanê hişko. Sê cara wiha qêriya min dî mişk ji devê pîrê derket û reşik. Erê Xwedê heq şahade. Pîrê çavê xwe vekir piçek reng hatê ki ta piçek reng hatê lê baş sax nebû. Ez car din qêriyam. Min got xorto nemre payîz tê, keçê nemre havîn tê, pîrê nemre bihar tê. Giya û pincar tê. Min nego giya û pincar, min dî pîra te rabû ser xwe pîrka da xwe erê aniya min maş kir, got kekê Şêro got Xwedê û pêxember ji te û zarokê te razî bê û ber derî çû. Min got pîrê Xwedê îman da te, tu ku de çî? Got wele ez çim zeviyê ji xwe re pincarê kom bikim. Erê Xwedê heq şî. Kes di weşana zindî de ye. O wa jî 47 kes di weşana zindî de ye. Derewê xalê Şêro padişah. Ê dapîra nexweş çû pincarê top ke he. Erê erê.